Prensîba 15. Wek bawermend divê em di tirsa van dadbariyên ecêb de nejîn. Çar morên pêşîn wek ku em dibînin li ser rûyê erdê diqewimin, lê mora pêncem me digire nav ramanên me û hişê Yuhenne gava ku wî ev dîtiniyek stand li ser bihiştê, ji ber vê yekê cudahî di perspektîfê de de heye û em dixwînin. Û gava ku wî Mora pêncan vekir min di bin gorîgehê de giyanên wan ên ku ji bo peyva Xwedê û ji bo şahidiya ku hatibûn kuştin dîtin. Ya ku Yuhenna di dîtineyekê de li ezmên dît ev e. Û wan bi dengekî bilind daxuyand da dibe ku ew bên serjêkirin û şehîdkirin. Dibêjin ya Xudan, pêroz û rast, ma heta kîngê tu dîwan nakî û tola xwîna me ji yên ku li ser rûyê erdê rû dinin nekî? Ev pirseke pir girîng e ji bo kesên ku ev pirs dikirin dixwazin tolhildan û darizandina kesên ku ew kuştine, Elheleqa 15 4. Vê ramanê di hişê xwe de bihêle û hûn vegerinin xwendina xwe bidomînin. Li ser vê yekê wan kincên spî dan her yekî ji wan re hate gotin ku bila hinekî din bêhna xwe bidin heta ku xizmetkarên wan û birayên wan ên ku li ber zîndanê bûn xilas bibin. Ev tê we wateyê ku Dê şehîdên din jî hebin ji ber vê yekê em ji wan re dibêjin bila sebir bikin heya ku hinekî bêhna xwe bidin, heya ku hevalên wan ên ku dê bên kuştin jiyana xwe bi dawî bikin. Bi gotineke din ji bo şehadetê ji bo geleke kesên ku ji bo xatirê Îsa Mesîh canê xwe dane tiştek hêsantir dibe. Dema ku em berdewam bikin û li ser mijarê bifikirin em dibînin ku ev têkiliya di navbera beşan de ecêb e ji ber ku em ji sedsala yekem heya îro nizanin ku bi milyonan mirov hebûn ku ji bo baweriya xwe bi Îsa re şehîd bûne, Mesîh û hinek ji wan heta îro li welatên cîhanê şehîd dibin, bi rastî jiyana xwe pêşkêşî Îsa Mesîh dikin. Ev tiştekî rast e û hema 200 sal e ku diqewime, ji roja ku Steyvan hate kevirkirin wek yek ji şehîdên pêşîn, wekî ku em di Karên Şandiyan heft 59 de dixwînin. Wan Estevios dan ber keviran Û wî gazî kir û got, Ya Xudan Îsa, ruhê min qebûl bike. Wate dema ku mir, laşê xwe hişt û çû cem me. Tirkirina laş tê wataya bi Xudan re. Pêxember ev hevdîtin di jiyana xwe de nedixwest eger şehîd bibiya. Di zîndana Romê de Nedima. Eger ez ji bedenê dûr bim, ez kêfxweş im ku li cem Rebbê xwe me, ew dixwazin herin û bo bi Xudan re bibin. Yên ku di Xudan de dimirin, di dema şehadeta xwe an mirina xwezayî de rasterast diçin cem Xudan. Lê bala xwe bidin ku di navbera pozîsyona Stevan û pozîsyona van giyan de ferqek pir nazik heye. Li bihêştê li pozîsyona Stevan di ayeta şêstan de binêre. Paşê çû ser çokan û bi dengekî bilind qîriya, Ya Xudan, ti vê gunehê li wan neke. Cuda rast ev gotinek din ji bilî gotina giyanan li ser gorîgehê yên ku dipirsin ya Xudan. Hûn ê kengê tola xwîna me hilînin? Ev ne duaya Stêvan bû, duaya Stêvan ev bû, Ya Xudan, ji bo vê gunehê ji wan nepirse û gava wî ev got, ew ket xewê. Di vê gotinê de ew bi rastî bervajî ya ku Îsa kir, dikir. Gava ku ew li ser xaçê di Lûqa 23, 34 de bû. Hingê Îsa li yên ku ew xaç kiribûn nêrî. Hingê Îsa got, Bavo, li wan bibuhire çimkî ew nizanin ku ew çi dikin. Ev me digihîne mijara refleks û bersîvdayînê. Gava ku Îsa dest bi vekirina moran kir, bawermend li ku bûn? Em nizanin bawermend li ku ne, mîna Stêvan ku got, Ruhê min bistînin û em nizanin yên ku di Rebbê xwe de dimirin ger ku şehîd bibin an bi mirinek xwezayî bimirin. Tavilê ku herin ba Xwedê re bin. Ji bo yên ku sax in, Xudan wê bê, lê em bi Încîlê jî nizanin, ez dibêjim Îsa bi xwe bawermendan direvîne. Gava ku Îsa dest bi vekirina moran kir, bawermend li ku bûn? Ecêb e ku gava hûn diçin cihek mîna Selanik serê 4, 1 Selanik serê 4, hûn dixwînin. Çimkî Xudan bi xwe wê bi qîrînekê bi dengê serekmilayket û bi boriyê Xwedê ji ezmên bi xwe bê xwarê û miriyên di Mesîh de wê pêşî rabin, hingê em ên ku sax mane em ê bi wan re di ewiran de bên girtin da ku em li hewayê werin pêşiya Xudan û bi vê awayî em ê hergav bi Xudan rabin. Ev bersîva pirsê dide. Lema jî werin em herin 1 Korintî ya ku tê de beşeke xweş li ser sira ku wê di nizîkî de bi eşkere kirin heye, vaye ez veşartiyekê ji we re dibêjim, em ê hemî nerazin, lê em ê 52 kêliyekê de di çavê bi pirqînê de di boriyê de werin guhertin. Çimkî boriyê wê lê bide, mirî wê bi xêr bên rakirin û em ê bên guhertin. Pirs ev e, di pirtûka Peyxember Yuhenna de ev kes li ku ne? Ev hemû wê kengê biqewimin û ew çawa dikeve bernameya muhur bor û bilûran. Demeke ku rastî di pirtûka Peyxember Yuhenna de bi teybatî nehatiye behskirin û bêguman dema tiştên paşin e. Lê çavdariyek me ya girîng heye ku em dikarin bibînin. Ne piştî 7 encamên reformasyonên du lê piştî beşa çaran, beşa yekem a beşa çaran 7 civatên Asyayê. Di pirtûka Peyxember Yuhenna de behsa dêrê nehatiye kirin. Û ev balkêş e, dema ku ev muhur bên vekirin, dê dêr li ser rûya erdê be, heye tenê ji ber ku dêr nayê behskirin, ne gava ku em digihêjin Peyxember Yuhenna 19 her çendî di vê demê de mezin de işaretên li ser wê nehatine behskirin, werin em şa bibin û şabin û rûmetê bidin wî, çimkî zewaca berx hat û jina wî xwe amade kir. Li wir em dizanin ku dêr bi kêmanî ji hêla têgihiştinê ve wekî bûka Mesîh tê binavkirin û dêra û ji wê re hat dayîn ku bi kitanê sibehî paqij û sibehî li xwe bike ji ber ku kitanê sibehî rastdariya pêrûzan e. Pirs kes. Dika, pir kes dikarin bipejirînin ku ev referansa Dêra Îsa Mesîh e û ev şîva zewaca berx e, ger em bi tevahî li çerçofayê binirin, dema ku em bigihêjinin beşekê em ê vê yekê bikin. 19 em ê bibînin ku li wir girseyeke qelebalix diqîre û dibêje, Haleluya, haleluya, niha dewata Naman hatiye û jina wî ji xwe amade kiriye. Hin kes bawer dikin ku ev hemû pîrozên peymana kevin in ku li vê dîmena mezin temaşe dikin ku dêr ji bo şîva dewata berx dicivîne. Ev nîşane dide ku têkiliya bi şiklên ku Pawlos di Efesî de dema ku wî di peyivî re heye. Mêrno, çawa ku Mesîh ji civînê hez kir, ji jinên xwe hez bikin. Li vir di dêrê de bûkê nas dike. 26 û ji bo ku wê pîroz bikin bi peyvê bi avê şiştina wê paqij bikin. Ev beş ji Efesî 5 bi kêmanî ji me re dibe alîkar ku em li ser vê rastiyê bifikirin ku dêr ji beşa 4 heta beşa 19 nehatiye amadekirin. Dema ku em rêwêtiyê bikin em ê bêtir li ser vê biaxivin û li delîlan bigerin wekî cureyeke bersîv ji vê pirsê re. Dêr li ku ye? Bawermend li ku ne? Nemaze yên ku wê hê sax bin bin çaxê Îsa Mesîh bê. Îsa li gorî 1 Selanikî serê 4 û 1 Korintî û ew ê di beşa 15 de sax bin. Ma ev mora pêncemîn e? Em li ber ketinê dikevin mohra şeşan û her ku diçe xerabtir dibe ji bo dad baran. Û gava ku wî mora şeşan vekir min nêrî. Îsa Mesîh berxê hêja ye. Û vaya erdhejîneke mezin çêbû, roj bû reş wek tûrikê por û heyv bû wek xwînê û stêrên ezmîn ketin ser rûyê erdê. Çawa ku dara hêjîrê dema ku hûn wê dihejînin davêje erdê, bayekî mezin. Dibe ku ev barana meteoran be lê bi rastî nayê xuyankirin. Û ezman weke pirtûkekê vebû bi hev re hilweşiya. Û her çiya û girav ji cihê xwe bar kirin. Dibe ku li hemû deverên cîhanê erdhej çê bibin. Padişahên dinyayê mezin dewlemend mîr hêzdar her kole û her kes di şikeftan de û di zinarên çiyan de vedişêrin. 16 û ji çiyan re digotin û zinar dibêjin bi ser me de bikeve û me ji rûyê wê yê ku li ser text rûniştiye veşêre ser hêrsa miyan. Bi gotineke din ev dîwana ku Îsa Mesîh wê bîne ser rûyê erdê ji ber ku roja xezeba wî ya mezin hatiye. Kî dikare li ber xwe bide? Ya herî xerab a ku niha bi serê we dibe lê ew e xerabtir bibe her ku ev mor bên vekirin. Gava ku bilûr dest bi lêdana xwe bikin û tas li erdê dikevin, bînin bîra xwe ku gelek ji van tiştên bi çekî beriya hatina Îsa Mesîh diqewimin. Û ew ê di dawiya serdema ku em jê re dibêjin tengasiya mezin biqewimin. Û em nîşanek wê ya piçûk jî dibînin. Ev me ber bi pirsa refleks û bersîvê ve dibe. Nîşana Petrus di derbarê roja Xudan de bi çi ve girêdayiye ku gava Mesîh heft moran veke dê çi dest pê bike. Petrus bi tenê gelek agahdariya cîhana din ango mijarên ku bi yekî din re têkildar in ber hev dike roj hatina duyemîn a Mesîh. Yê ku nîşana rast. An xelet heye ev e. Lê wê di şevekê de wek dizek bê roja Xudan û eger hûn vê têgehê bişopînin, hûn ê bibînin ku roja Xudan tê wetaya dadkirin û demek lê dê were wek dizekî bi şev roja Xudan ya ku ezman wê derbas bibe. Hacek kirin, gelek referans li ser awayên taybetî yên ku van tiştan diqewimin hene, gava ku ev dadbar tên, û hêman wê bi şewatê bihêlin, wê bikevin erdê û karên ku tê de ne, ji hingê ve ev hemû tişt wê hilweşin, divê hûn çawa mirovên pîroz û xwedayî bin, bi lez li hatina roja Xudan bigerin. Wekî ku em ê bibînin mebest ne ew e ku em dilgeş bin ku Xwedê di kafiran dadbar bike, lê ew e ku ji vê dinyayê xilas bibin û wekî zarokên Xwedê têkevin heyatê. Bi lez û bez li hatina roja Xudan digerin û digerin, bi destê kê ezman wê bişewite û hêman jî bê şewatê bihêlin. Bi destê kê ezman wê bişewite û hêman jî bi şewatê bihelin. Li vir em dawiya erd û ezmanên ku em dizanin dibînin, lê li gor soza wî em li ezmanên nû û erdeke nû digerin û carinan jî zehmet e ku meriv bifekire ku her tiştê ku em li ser rûyê erdê bibînin wê hilweşin û li şûna xwe bigerin ne nûvekirin. Cihê ku edaletê dimîne ya ku ez pir bêriya vê dikim, werin em pirsê dîsa bixwînin têkiliya Petros a li ser roja Xudan bi çi re heye ku gava Mesîh heft moran veke wê çi dest pê bike. Du du Petrus sê 10 13. Gava ku Îsa dest bi vekirina moran bike, ev hemû dîwana mezin wê dest pê bike û pêk were. Û di dawiyê de her tişt wê hilweşe û her tişt wê nû bibe. Em li vir pir têkiliyek bi tiştê ku Petrus li ser dipeyivî dibînin.